Salên notî salên gelekî dijwar bûn. Wan salan însan dihatin binçavkirin, însan dihatin girtin, însan dihatin windakirin. Gelek însan rastî îşkenceyên cûr bi cûr dihatin. Wan salan kesî nediwêrî nêzî kesek din bibe. Wan salan kêm kesan xwedî li kesên din derdiketin. Salên wisa dijwar bûn. Di salên wisa de dayîk diçûn ku der hûn dizanin? Dayîk diçûn komeleya mafên mirovan. Diçûn li wê derê serî li wan dan ew wekî hêviyekî didîtin di rewşên wisa de. Digot îro em çûne îhade me serî li wan daye me gotiye ka bipirsin kurê me li ku derine, zarokên me li ku derê ne. Dibêjin em çûn wê derê wele wan dîlekçe nivîsan êdî ka Xwedê çi dike? Wisa digotin. Digotin em çûn wê derê wê dawayê vekin belkî zarokê me bibînin. Salên notî salên bi vî awayî bî. û di wan salan de îhade bi dirêjariya komeleya mafên mirovan xwedî li van însanan derdiket. Em îro çima xala vê yekê dikin? Îro komeleya mafên mirovan ketiye 38 saliya xwe. Ji bo 38 saliya wê em îro îhadê yani komeleya mafên mirovan dikin mêvanê 3 deqîqeyê. İhadê di van 38 salan de gelek têkoşîn da ji bo mafên mirovan, ji bo demokrasiyê, ji bo aştiyê. İhadê heta îro negot ev Kurd e, ev Tirk e an jî ev ji welatek ji gelekî din e. Nasname wî, zimanê wî çi ye? 38 salan ji bo mafê her kesî têkoşîn da û îro komeleya mafên mirovan 38 salî ye. Em pîroz dikin û em spasiya wê dikin ku ev 38 sal e xwedî li mafên însanan derdikeve.